Li aliyekî din Parlamenterê dem Partiyê Serhed Eren bû mêvanê bernameya Bûyer ya televîzyona me û gelek mişar nirxandin. Serhed Eren diyar kir ku pirsgirêka Kurd pirsgirêkeke sedsalî ye. Ji ber vê di nava du salan de nayê çareserkirin. Her wiha jî di nava axaftinê xwe de Serhed Eren anî ziman ku yasaya tenê bi çekdayînê ve negirêdayî ye lê divê yasa bibe destûra bingehîn a pêvajoyê. Bi rastî ya sêyemîn divê wek ji bo bingeha vekirina rêya azadiya Kurdan pêş ve biçe, pêwîst e ku ev yasa yanî çiqas nêzîkatiya desthilatdar a akp û dewletê nêzîkatiya wî pir baş nebe jî, wek pênasekirina wan jî pir temam nebe jî dîsa pêngavek girîng e. Ji bo ku em deriyê çareseriyê vebikin ev ya gelek girîng e. Ji bo wî pêwîst e ku her kes bi awayekî bi vê yanî ji bo derxistina vê yasê çi bikeve ser milê wan yanî berpirsyariya xwe bînin cî. Peyamê ku em bi kurtasî yanî me girt dîsa ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd destpêk e ku ev derî vebive, di pêşerojê de jî bi rastî ev pêvajo yanî girêdayî derketina vê yasayê nîne. Ev pêvajo, ev yasa derbikeve jî wê dewam bike. Pirsgirêka Kurd wek pirsgirêkek sedsalî ye, di nava du salî de salekî de nayê çareserkirin. Em bi tevahî, pêwîst e ku em tevahî Li vê pêvajoyê em dêrin û çareserkirina vê pirsgirêkê jî lazim e ku em tevahî li yasayê binêrin. Ne wisa perçekî ev yasa derbikeve ev pirsgirêk bê çareserkirin, lê li piştî wî jî pêşerojê de jî hinek yasa hene ku pêwîst e ku bê derketin. Wek çerçeveyek wisa bê avakirin, bê hazirkirin ku ev yasa bibe wek makezagona vê pêvajoyê. Wek Birêz Ocalan jî dibêje kök yasa. Makezagona vê pêvajoyê wek em behsa destûra bingehîn a heyî nakim. Ji bo ev yasa bibe destûra bingehîn a pêvajoyê. Yanî sivê roj gava ku pêwîst ve yasa derbikeve vê yasayê em referans bigirin. Ev yasa gor em yanî haziriya yasayek wisa bikin em vî awayî lê binêrin. Wek prensîbên demokratîk bingeha wî bi vî awayê me em hazir bikin. Niha nêzîkatiya Birêz Ocalan jî ev bû, wek Tevgera Azad, wek partiya me jî bi rastî ew bû. Yanî wek vê ev yasa ne mişte pirsgirêka wek çek berdayînê ye, gava çek be yanî wek hevalên me çek berdin werin tevlî jiyana demokratîk bin. Mesele ev nîne. Bi vî awayî em gerekî lê nenêrin. Nakokî piranî di van.